Belê temaşevanê ji helbete ez behsê ezmûnekê bi we dikim. Îro 10 sal derbas dibin ku ez li Kurdistan 24 kar dikim. Pêştir jî min li medya bi taybetî Silêmaniyê kar kiriye. Bo esan me Kurdistan 24 gelo ev ê saziyeke nîştîmanî û neteweyî ye. Di çarçovê êtêkêt û pransîp û bêguman di çarçovê xizmeta xelkê Kurdistanê dirûstkirina raya Kurdistanê li ser babet û pirsên netewî kar dike û bi awayekî gelekî profeşnal di çarçovê exlaqiyatên bilindên karê rojnamevaniyê kar dike. Nek mêşê dike gamêş û civakî tevlî hev dike û êdî her tiştekê bi reş nîşan dide, belku her tiştekê weke xwe nîşan dide. Ewa niha çêbû çarçovê romalkirina rewşa bûyera ku li Çemçemal çêbûye, ewlehiyên çêbûye, ewlehiyên Zaxo çêbûye, ew rewşa ku li xebat û deverên din hebûye, hind kenalên çapemeniyê dûrî li etekêt û karê rojnamevaniyê keftine wêzeya hikûmet û aliyên peywendîdar. Ter û hişkan bi hev re disojin, wekî aliyên peywendîdarên rojnamevaniyê jî dibêjin, Ev e wesa bê etekêt, wesa bê prensîpkar diken, civakî tevlî hev diken. Yanî bo gel û bi vî awayî ev çapemeniye. Êdî birêz Îhsan Amêdî, şirovekarê siyasî li Duhokê digel me. Kak Îhsan, dema te baş be. Tu jî rewşê dişopînî gelo ma bûyereke sirûştî çêbûye, xelkek zirarmend bûye? Hez dikim tu bizanî û bîner jî ev bûyera sirûştî, ev lafayên Çemçemal day rûyê rasteqîneyê desalata wê deverê nîşa xelkî da. Ku bo xelkê lêqamiyê vî deverê çi nehatiye kirin. Xelkekê feqîr û hejar xaniyê wan hemû yê bi teqnê ne, bi teqnê hêşta garîte ne. Qurya avêtike ser û bi vê sedemê jî dibe lehiyê zêdetir zerar dabîte wan. Gelo ma şopandina rewşê bi vî awayî? Tu bi xwe jî bêguman rojnamevan î. Helbet karesateke mezin a li Helepçe û derdorê wê çêbûye. Ji ber hindê erkekê mirovî ye. Her saziyeke hikûmî û her ya hizbî û her ya siyasî û her ya civakî ê tewara xelkê lê qewimî biçîtin. Çimku ziyaneke mezin bi xelkî ketiye. Ev e pirseke mirovî ye û encamê karesateke sirûştî ye. Lê Ev e wê nîşandan berî nû ke desthilatê tê manteqê kemtir xem bûne di xizmetkirina xelkê deverê li bajêrî bi xwe. Çimku ew rengê baranê xweşbextane li vî serdemî zanistê keşûhewayî li ber dest e û mirov zanîtin ka sibeyî çi diqewimîtin li ber hindê dêtin hazirî bihête kirin û em dibînîn ku ew rengê barana mezin a hatî li wê manteqê rast e baraneka mezin bo lafa û dê çêbin belê eger pêşwext Desthilatê deverê nehêlaba hindek zêde gavî ser hindek rêrewê avê çê biban û berê avê li wer geriyaba ku keftiye nav bajarî, çunku barîna baranê bi tenê bi çi rengekî bi wî hecmê hindê mezin, bi wî qebarê hindê mezin av nahavête nav nav bajarî. Kewate kemtirxemiyek bûye. Êk avrêjê wê dirust nekirîne û rêrewê wê dirust nekirîne û paqiş nekiriye û li nav bajêrî jî ew qesîsê teyniyê avê dirust bûnekirîne. Wate kemtirxemiyek heye. Bi her halê heye kemtirxemiyek heye bes karasatek rû da. Ka karesata Kurd erkê saziyê mîdyayî ye, heqet romaleka mirovî bû. Karesateka mirovî bikin pî rengî layengîriyê tê de nekin. Xweşbextane me ku hest pê diketin herzî digel pêşwextîş cema Hikûmeta Herêma Kurdistanê bi cenabê Serok Mesrûr Barzanî layenên peywendîdar Agadar kirîne ku haziriyatê xwe bikin nedîre lafaw çê bibin û û xelkek ziyan bi xelkekî bikevîtin. Dezgehê Rwangaya, dezgehê Xêrxwazê Barzaniyê pêşwext çibûyne wêrê û ew yekem kes bûn ke karesat qewmî lê hazir bûn. Yanî li qonaxa Belê belê kak Ehsan elbete me romala rewşê li vê dihingî dikir. Rolekê baş dîtin. Belê her direngî şevê piştî beyanama Serok Barzanî yekser dezgehê Xêrxwaziyê Barzanî çû Çemçemal. Helbete tu zanî ev karasetên sirûştî li xaricê îrada mirovan ne li hemû welatan çêdibin. Heta welat heye daxwazê ji welatên din ket pewara wê ve biçin hinekîş xem û azarê tê kêm kin. Gelo ma çi tê de ye dezgehên xêrxwazî û xelk li vê deverê biçin li hewara xelkê Çemçemal diçin? Bû medgayek li Silêmaniyê her wekî nêzîkî desalatê bêguman. Her wekî hingivîn darê de anan bêjîn her wekî hingivîn şaxê gay de dîtiye. Êdî berdewam vê yekê rexne dike, berdewam yanî tohmetên karesatbar bo dirust dike. Pa bila ew biçin kerem kin. Helbet ev ev kêmtir xemiye we hest nekirina berpirsyariye beramber pirseka wisa giring. Çemçemal bajarekê giringê Kurdistanê ye û xelkê Çemçemal jî heqet qurbaniyeka mezin daye taybetî li qonaxê Enfala da gelek xelkê wê bêserûşûn çûye lewa jî wekû bajarekê Hejar diyar e, serere hindê ku bajarekê dewlemend e bi erdê xwe, bi axa xwe û jêrzemîna xwe, bi samanê sirûştî kewate dipêtiviye, deselatê wê menteqê pêtir çavê xwe bidene wî xelkî, bidene wî bajarî, çareseriya kêşê to bikin. Ya şilayê ragihandinê ve bi rastî. Çunku kemterxemiyek îdara devera Çemçemal hebûye. Bi tekîd saziyê mîdyayî jî yê twîley ku layengîrê desthilata wê deverê ne, hez nakin layenê dîtirê hikûmeta rasteqîne ya Herêma Kurdistanê, hikûmeta paytexta Hewlêrê ku hindek pêngavê baş pavêjtin ku eferîmek bû hikûmeta Herêma Kurdistanê bi zivrî teve. Her çende minet nîne wekû hikûmeta Herêma Kurdistanê radbîtin xizmeta xelkê xwe biketin li her perçekê. Û ev dezgehê me yê xêrxwazî jî û hikûmetê bi xwe jî dîp ku bên amûjgarê di Serok Barzanî û heta Serokê Herêmê piştîngê hikûmeta Herêma Kurdistanê jî rênmayê derê xistin ku biçin xizmetê mirovayetî pêşkêşî wî xelkê lê qewmî bikin. Û dezgehê me yê ragihandinê jî bi taybetî Key 24 e, Rûdaw e, kanalê me yê dîtinê yê çûyîn vê karesata însanî nîşa xelkekî bidin wate Hecmê karesatê nîşa xelkê bidin bi hindê xelkekê bêlayen jî biçin tewara wî xelkê biçin herêk bi rengekî harîkariye biketin û wî xelkê qurtar ken û ew ê heta nûke derbeder bûyîn û çûne cihê dîtir vegerine ve ser cihê xwe piştîngê ew qutabxane ne ew xwendingehe ne ew pertûkxane ne ew ê ta tîne wêrankirin an bi ber zererê keftîn careka dîtir wan îmkaniyata bo peyda ken da ku vegerine ve. Xizmetek ku şileya Hikûmeta Herêma Kurdistanê ve tête pêşkêş kirin, bi rastî layenê dîtir yê desthilatê li wêrê pêxweş nîne, bibînin ev hikûmete berpirsyariya xwe ra bigitin. Belê kak Îhsan, elbete gelê cara ji aliyê berpirsên hikûmetê ve, belê, heta ji aliyê wî alî jî ve yeketiyê, dibêjin hikûmeta herêmê li Hewlêrê desthilata damezrandina polîsekê jî li vêrê ye. Berdewam daxwaza sîstemekê lamerkezî bo şêwazê îdarekirina mehelî dikin. Sîstemê lamerkezî heye, dahat di destê wan de ye, ferm û desthilat di destê wan de ye. Gelo bo neşên projeyên xizmetguzariyê pêşkêş kin? Here Silêmaniyê em cografyayê wê rê şarezayî ne. Bizane îdara serbixwe ya Germiyan, ya Raperîn, Halabçe, li Çemçemal, derdorên wê hêj dê bêjî eslen ev e Efxanistan e, welatên herî ne avadan in. Yanî kelawe ye ji xaniyê wê û rêbanê wê û xizmetguzariyê wê ji xwe ewa Çemçemal diyar bû gelo ka rewşa jiyana xelkê vê çend perîşan e û çend bê xizmetguzarî ne. Ma vê destê kê de ye? Kê destê wan girtiye xizmeta xelkê deverê xwe nekin? Bo vî şerî, vê şermizariyê bi xelkê dî difiroşin. Bele hel çi pê nevêtin, ji lawaziya wan ew kemtir xemiya wa bûn. Hel ber hindê ku wan ew zanin hest pê hindê dikin. Kemtir xemiyeka mezin hatiye kirin lewa zerarê di vê baranbarînê bo lafaweka mezin ew bi lafaw nav bajarî de çû. Babo rêrewê te avê hemî gava şîf kin, rîbarin av çîte wara. Bes av ji derve bihê çîte nav bajarî, mana wê şaşê desthilatê ne li wê rê kirîn ku we kirî ku ew karesat serê bajarî de bihêtin ya dîtir neşeyne berpirsyariya xwe jî rabin û erkê pêtivî jî rabin derheqê wî xelkî ku ev tişte bi serî hatiye. Ya diyar e jî bi heqet gendeliya li devera desthilata Sileymaniyê û îdara Germiyan hey li wî sinûrî ye ku heqet Heta nûke pêtira xelkê û pêtira bajarê ta hejarî pê ve diyar e. Wekû te îşaret pê dayî dibêje heta tu nûke tê li welatekî wekû ay Efxanistanê. Belê dê tu bihê deverê jê desthilata hikûmeta Herêma Kurdistanê ya ya şer'î dê tu bînî xizmetê başê têne kirin geşebûneka baş e hey her zî xelkekê pewarê çî. Canibekê dî tu tu were berê xwe bidê. Vê karesata hinda mezin heta ev rûke saziyêt yêt wîlay yêt mîdyayî bi rengekê dirist Wan wênê karesatbar nîşan nadan. Wê hecmê avê, wê hecmê navtengeka avê çûye nav malê xelkekê hejar de, çûye nav medresa de, çûye nav daîra de nîşan nadan. Bes heke hadîseka biçîk li Dihokê çêbibîtin an deverê dibêjîn yet îdara hikûmeta Hewlêrê dibînî Rûmaleka hinda mezin bû dikin û tiştêt newe jî dikene rast û nîşa xelkekî den. Kewate rastiyê jî çêwînin. Li wêrê kareseteka mezin e yê pê berz e dikin, rûmal nakin, yê diveşerin çunku kemtir xeb bûne berpirsyariya xwe nerebûne. Li van menteqê dîtir tiştekî hadîseka biçîka çêdibîtin yê qebarekê mezin dene û yê rûmaleka hinda mezin bû dikin û yê nîşa xelkekî dikin Ku kêşet mezin e li vê deverê hene. Ew bi xwe xelkekê bi çavê xwe dibîne, to xelkekê hişyar e, xelkekê zana bûye. Ev e ya girîng e, ev e ya girîng e. Mîdyakarê me ihtimal e her du laya jî her du laya jî yê dibînin. Bere xwe bideyne kanê hecmê karesatê li her menteqeyê ê li çi reng tête kirin. Yê me li menteqa me li dibêjin devera Behdîna çendîn rîdan çêbûyne ke af rabûye parsal, dikan hatîne sotin, Kêşên dîtir çêbûyne, her mîdyaya me ya deverê ya şer û maleka pêşçav biketin û karesatê bi qebarê wê nîşa xelkî bidetin. Lê ewên dîtir ew ê çwîlayî ve dihatin, qebarê ew karesatê li devera me dihatin bi rengekê gelek gelek meztir nîşa dan. Elmen berpirsyariya Baş kakî Ehsan, yanî pirseke din heye, yanî mijara mîdyayê. Erkê xwe radin û xizmetê jî bikin. Belê. Yanî mîdya nêzî desthilata Silêmaniyê Gelek caran wisa teserufê diket ku ew aliyekê opozisyonê ne, hîç berpirsyaretiyeka wan nîne, her tiştek di destê aliyê berpirsê Hewlêrê de ye. Demekê de her tişta wan bi xwe dibêjin. Nîva rojê, nîva şevê bi debaban nîva bajarê xwe çine ser hevrikên xwe yên siyasî. Êdî artişê dicolînin, her tiştekê dikin, gelo bû behsê wê nakin. Yanî bû revîn ji ber pisaretkê demekê de ew bi xwe berpirs in. Daha di destê wan de ye, deselat di destê wan de ye, damezrandin, îdarekirin, rewş hemî bi awayekê dî. Yanî bû mîdya vê rastiyê nabêjîn. Gelo weke te gotî xelkê huşyar e meaşên ber çavên xelkî tarî ken. Bes ya wan bêjît ew bît. Elbet wekû ev me metela key dibêjin bêjin derzîkê bi çavê beramber xwe re dibînîtin û gêsnî di çavê xwe re nabînin. Ev ew in. Nefsa siyasetê tajin. Mixabin mîdyakarê wî deverê jî keftîne jêr wê bandorê. Eger were li Sileymaniyê nûke mesela berpirsê çar çar hizbê yê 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 îcazeka resmî heye ev rike di zîndana ve bin, kar be destê tindek layanên dîtir ev rike di girtî bin bêseroşîn bin, hêrişa dibene ser baregayê wana topa û debaba û drona wêran dikin. Were baş e mîdyayeke heke heke besî hest berpirsyariyê biketin her rûmala van karasata bikin ev rengekê ka çaw heye babo zexametê nedenê qebareke mezin nedenê bes heqîqetê bêjin. Li wêrê hemî tiştê xwe dapoşin bi rengekî ku esas wê menteqê çi nîne. Da kêmatiyê xwe pê veşirin, da gendeliyê xwe pê veşirin, da şaşiyê xwe pê veşirin, da kemtirxemiya xwe pê veşirin. Lê berê xwe dayê her eman ew ew mîdyayê wî rexî ku layê xwe tiştî dapoşin û diveşirin, dihên sera tiştekê biçîk dê dê karasat dikene karasateka mezin û qebarekê mezin denê. Ew rî danê li menteqa dibêjin xebat çêbûye yan wextî de ava rabûye li dewikê malê xelkê dikeftîne ber yan sîka hatiye sotin. Rastî ev rî danê gelek gelek adî bûne. Belê kak Îhsan pêşhateke din jî heye. Hind kes hene bi navê siyasî û rewşenbîr û rexnegir. Mesûliyeta xwe rabûyne. Belê. Hind kesên çavdêrî siyasî û nizamrexnegir û çi hene li Silêmaniyê. Heta li Mozambîq mişkilek çêbî têkser dêne ser şaşeke nexetên partî. Di çarçovê ev rewşa ku ya karesata siruştî ku heye, bêguman ew diçin, ew jî bi ter û huşkan bi hev re disojin. Yanî gelek bûyerên nexwastî yên karesatbar Silêmaniyê çêbûne, teqekirin, kuştina xelkê, revandin, tevlîhevî her tiştek çêbûye ew di bêdeng in gelek. Lê ger ku bûbû lêdana vî alî bî, yekser ser şaşên desthilatê amade ne, êdî xirabtir wan dinirin. Heta weke rastiyan jî bêguman bo xelkê nabêjin, berû va jê rewşê dikin, ew ji wan xirabtir dikin. Yanî ev têgeh û ev arasteya li wêrê gelo pêwîst e raya giştî çawa bixwînît? Sede kulturê duberekê li wêrê serhildaye di nav Bizava Rizgarîxwaza Kurdistanê de û bûye xwendingeha duberekê û jêkvebûnê û hêrişkirinê li ser layê rasteqîn e. Evî lay layê şoreşê bûye, layê xebatê bûye, layê avadankirinê bûye, ew layê dî layê têkdanê û xirabkirinê bûye. Bi tekîd layê xirabkirinê hemî şe hez ketin xelkekî dîtir ew ê ku baş e bi xirabî nîşa bidetin. Ew eve kultureke li defan peyda bûye li ber hindê tiştekî xirab e û çi berjewend tê dayîne. Di kawdanekî wek ku Ewroka de ku karasateka siruştî rî daye, heqet lazim e kampîneka hevpişt bihête kirin hemî destê xwe bikeyîne têk de bişên tewara wî xelkî bişîne ew pêtiviye bo wî bihête kirin. Devera Hikûmeta Herêma Kurdistanê de bi rastî ew kempînê tarîkarî û ew rêkxiravêt ku xêrxwaz in tewarê çûyne û li vêrê tiştek tête komvekirin, ev e neşên bi hê rûmal ke nîşe xelkekî bidin belê xelkekê dilsoz e, xelkekê mirovperwer e, xelkekê mirovdost e, xelkekî hey li vê deverê yê bi tiştî kom diketin tewara xelkê birayê xwe yê diçîtin di çemçemal. Ew xwe bi hê rûmal nakin, belkî rêgir in, nahêlin ev arîkariyê bigihine wî xelkî, da ku westa wî xelkî bihêne di wê azarê de, da ku nîşa xelkekî bidin paka tewara wan a çin. Dê werin hîn tewara we herin û rêkê xwe çikin, bila xelkê dîtir jî biçin tewara we çitin, da ku ziyanê di vî xelkî kêm bikin, da ku êşa azarê di vî Dibe keltûrê wan ev e, ew keltûrê wan kevneşopiya wekî berê tekîdê ser dikin, eger pêman nekirê pêman têk dide, ha ew niha ew dikin, Bab û kalên wan jî weke te gotiye ew keltûrê ciyawaziyê û tevlîheviyê ku li salên şêstan çêbûye heta niha berdam dike, ew jî careke din ser wê yekê diçin. Xelkê lê qamiyê, xeltê xizmeta wan dike nahêlin, ew jî nakin. Êdî rewş wisa ye. Birêz Îhsan Amedî, şirovekarê siyasî li Dihokê. Gelek spas kak Îhsan.